Vêca ayeteke dî jî di vê derheqê de gelî temaşevanan. Divê van kafira ve yabudûne sûretê dîsa Hec ayeta 71ê ve yabudûne min dûnîllahî evan kafira taat û îbadet dikin ji xeyrî Allah re. Ji kê re ji xeyrî Allah îbadet û taat teslîmiyetê ji kê re dikin? Ma lem yunezzil bîhî sultanen tişta ku Xwe Teala di derheqê wî de ti delîl neşiyandiye, negotiye wela ev heq e, diçin ji wî re taat û îbadet û teslîmiyetê dikin we ma leyse lehum bîhî ilmun û tişta ku ilmiyet û zanebûna wan pê nîne diçin ji wî re îbadet dikin. Ya Xwe Teala gotiye ji min tenê re îbadet bikin. Diçin ji xeyrî Allah îbadet ji taxût û serok û mezin û pêşîvan û qral û padîşahê xwe re ji taxûtê zemanê xwe re ku qanûnê îlahî, qanûna Rebbil Alemîn Quranê qebûl nake, diçin îbadet ji wan qanûnê beşerî re dikin. Xwe Teala ti delîl derheqê wa de neşandina. Evanê wilo zalim in. Wa ma li zalimîne min nesîr. Ji zalima re ti alîkarvan jî nînin. Kesekî ku wa ji ezabê Xwedê biparêzê ti alîkarvan nînin. Û dîsa nîşaneke va kafira, Wa îza tutla aleyhim ayatuna beyînatin, wextê ku ayetê me eşkere eşkere ji wan re têne xwendin, ayetê me yanî qanûn û nîzama me ev kîtab, Ayetê me, qanûn û nîzam, hudûd û sînorê me ji wan re têne xwendin, Ta'rifu fî wucûhillezîne keferû el-munkera. Tu dibînê di rûyê wayê kafir de adiziyê tu dibînê. Adiz dibin ji van ayetê Quranê. Wextê ku ayetê Quranê jê re têne xwendin, ayetê Rebbil Alemîn yanî qanûn û nîzamê wî, kîtaba wî tê xwendin, di rûyê va kafiran de tu dibînê ku wilo adiz dibin, madê xwe tirş û tehl dikin. Ne bi dilê wa ye. Nîşaneke kafir e ev e. Wextê ku ayet wene xwendin, evê kafir adiz dibin. Ne bi dilê wa ye. Madê xwe pîs û rezîl û tirş û tehl dikin. Yekadûne yestûne billezîne yetlûne aleyhim ayatîna. Hindik maya yanî hema ku dest dirêj bikin li ser wan mislimanê ku ayetê me ji wan re dixwînin. Yanî wextê ku mislimanek ji pêr van kafira ve ayetê me, qanûn û nîzama me dixwînê, Qur'ana me, kîtaba me, şerîeta me dixwînin, hindik maye ku ku destê xwe dirêjî wa bikin û bela xwe li wa bidin û zerarekê bidine wan. Hengî wilo aciz dibin, dikin ku biteqin. Yekadûna qul tu ji wan re bibêje ya Muhammed, Efe unebbiukum bi şerrin min zalikum. Ma ji vê Qur'ana ku ji we re tê xwendin û ne bi dilê wê ya. Hûn pê aciz dibin ma ji vê ya xirabtir û pîstir e ji we re bêjim. Wextê ku ayetê me ji we re têne xwendin hûn aciz dibin. Êdî acizî ke ji vê aciziyê meztir ez ji we re bêjim. Tiştekî pîstir û xirabtir ez ji we re bêjim. Ennaru agir. Ji vêya pîstir agir li pêşa we ye. We'adeha Allahu, Xwe Teala ev agirê cehenemê soz daye ji kê re? Ellezîne keferû, ji wayê kafir re. Hêzê Xwe Teala dibê ya Muhammed ji wa re bêje, wextê ku ayetê me ji we re têne xwendin hûn aciz dibin. Hûn dikin ku hûn biteqin. Hûn diqeherin. De êdî tiştekî ji vê adiziya wê pîstir e ji we re bêjim, agir. Agirê cehenemê. Xwedê Teala wê soz daya. Soza vî agirî ji kê re daya? Ellezîne keferû, ji wayê kafir re. Yanî yê ku ayetê wî, qanûn û nîzama wî qebûl nakin, kafir mana ku qebûl nake, red dike, înkar dike. Ha Xwedê Teala ji wayê kafir re agir wade daye, soz daya. Ve bi'sel mesîr û ew der çi vegereke pîs e. Ew agir cihê vegera wa ye. Ew agir cihê vegera wa ye. Naxwe bê çawa di her dewleteke dinyayê de bê niha 200 300 heb dewletê dinyayê hene. Her dewletek serok û mezin û pêşîvan û girregirrê wana hinek qanûn, anayasa ji cem xwe ve derxistine. Wan çend heb serokê wê dewletê, girregirr û pêşîvanê wê dewletê hinek anayasakek, her dewletekê anayasake wa heye. Wa di nav xwe de anayasakek çêkiriya û vî qa miletê xwe heger 40 milyon, heger 50 milyon, heger 100 milyon, heger 200 milyon miletê xwe ya, dibêjine vî 200 milyon kesî dibê hûn mecbûr in hûn hemû biya vê qanûna ku me derxistî. Wextê ku ew 200 milyon însan bêna welan vê qanûna van serok û mezinê xwe em qebûl nakin, em ê qanûnekê çêkin. Bê çawa qîma serok û mezin û eskerî û polîsê wê dewletê nayê, wê bi wan re şer û mucadelê bike, yê wan xayîn îlan bike û yê cezayê herî giran bide wan. Hakim û sewciyê wana wê cezayê herî giran bidine wan. Polîs û eskerê wana yê bi wan re şer bikin. Serok û mezinê wê dewletê qebûl nakin, no no. Dibê ji qanûn, dibê di vê dewletê de qanûneke tenê heye. Ji vê qanûnê pê bim ti qanûnekî dî qebûl nakin. Yaw ev heq ji xwe heqê Rebbil Alemîn e. Rebbê Alemê jî dibêje, dibê ev Quran min şiyandiye, avanê ku ayetê me yanî qanûna min li ser erda min, qanûna min qebûl nekiribin, min ji wan re soza agir daye, ew agir ciyekî pîs e ji wan re. Naxwe her pêxemberekî ku Xwedê Teala şiyandî ji qewmekî re, mesela Mûsa pêxember Xwedê şiyand, jê re Tewrat şiyandibû. Diviyabû ew însanê wextê Mûsa pêxember ê ku Mûsa ji wan re bûbû pêxember, ji ew Benûsraîlî hemû îmanê bi Mûsa pêxember û bi wê kîtab û şerîeta ku Xwedê jê re şiyandî bi Tewratê îman û bawerî pênin. Wextê ku qanûna ku Xwedê ji Mûsa re şiyandî ew Tewrat qebûl nekin, Xwedê Teala dibêje hûn bûne kafir ez ê we bime cehenemê. Wexta ku îmanê û bawerê bi wî pêxemberî û bi kîtaba wî bi şerîeta wî bênin ewana dibine musliman ehlê îmanê ew ê hene cenetê. Piştî wî pêxemberî re Xwedê Teala êdî pêxemberekî dî dişênê. Ji wî pêxemberî re jî kîtabeke nû dişênê. Weke piştî Mûsa pêxember êdî Xwedê Teala Îsa pêxember şiyand. Încîl jê re şiyand. Diviya bû ku êdî ew Benû Îsraîlî, ew însanê wî wextê êdî îman û baweriyê bi Îsa pêxember jî bênin û bi pêxemberê beriya hingî jî û bi Încîla nû ku jê re hatî dibê ku îman û baweriyê pê bênin. Heger îman û bawerî bi Îsa û bi Încîla Îsa îman anîbin, ew misliman in, bawermend in, ew ehlê heqiyê ne, ew ehlê cenetê ne. Wê hene cenetê. Wexta ku Îsa qebûl nekiribin, hinek Benûsraîliya, hinek Yehûdiya Îsa qebûl nekir. Încîl qebûl nekirin. Got em ê hê jî li pey Mûsa û Tewratê çin. Xwe Teala ji va re dibê ew bûne kafir, ew ê hene cehenemê. Haydî piştî Îsa pêxember re jî îdî Xwe Teala pêxemberê xwe yî dawiyê got îdî piştî wî re nema pêxember tên. Xwe Teala Muhammed pêxember şiyand û ji wî Muhammedî re jî kîtaba xwe ya dawiyê Qur'ana pîroz ev Qur'an şiyandiya. Naxwe divê ku îdî ew ê ku li pey Tewratê ne û Încîlê û Zebûrê waqa kîtabê berê ne, divê ku îdî îmanê bi pêxemberê nû Muhammed û bi kîtaba nû Qur'anê divê ku bên. Wextê ku van jî înkar bikin, evane dibine kafir, Xwe Teala divê min ji wa re ceheneme amade kiriye û ji wa re soz daye û hazir kiriye, ew dever devereke pîs e ji wa re. Yani.